بەێ تەمەشمانێژاد نوچامەدا هاتبوو و سێ وڵاتیش یەک ماڵباتێ لە بەجارێ سەرەکانی دەماک و بەگەریانە سەرەکانیە هەرسیژی هاتنە دەستە سەرکردن بنچاوکردن و حتاوکەنهاژی جارەویسەوان نەخوایە و دامان دەبێت چەکدارن سەر بێت تورکیا بە ئەو سێکە ماڵ و ملکێنوانژی دزین و شەوتاندنجی تژبۆی vê mijarê mêmêbendariya Birêz Hesan Mişkînî siyasmetdarê kiriye Birêz Hesan Dembaş li gorî zanyariyan ku ew kesên hatine deste serkirin nasiyarê te ne kesûkarê te ne eger tu bêhtir ser wê rewşê biaxivê çawa çêbû çawa hatina revandin bi çi rengî vegeriya neserêkaniyê gelek spas silav û rêz rastî vana Meryê min in 25 mehê vegeriyan terêkaniyê ji ber kesna hebûn yanî kesnî me Kurd nêzîkî Tirka bi van çetaran e û tişnemayî û aramî çêbûyî û vegerin malê xwe bana jî got her mal û milkê xwe bînin vegeriyan roja awil nehiştin herin derekê got malê xwe de bin roja da çûn generîn dora molek wan heyê dora tet dikanî de deyê şewitandin piştî dizîne pîsî dikanê wan jî li sûkê ew jî dizîn û şewitandine bana goçma we şewitandine hatî şewitandin yanî piştî we dîçî we şewitandî got namanet PKK ew li û şewitîne te rew bû yanî ew hemû dizî bûn bi rastî gelek tedexulat çêbûn piştî me daxwanî ji derxist hinek mer ştexilîn îro bê nêriye ew berdan bê nêriye ew berdan ana ew ji derveyê serêkaniyê necîkî aram in yanî hatine serbestberdan îro vê nêriyê berdan başa eger te peywendî ware kirbê çi digotin ji ber çi hatine binçavkirin grûpên çekdar çi ji waret gotin ew ji ber xwedage çûbûn dikanê xwe dîtibûn ma we diziyê gotin we nediziyê wanê ji bo vê meseleyê veşêrîn mesela diziya xwe ew tombar kiribûn û wanê hanê xelaya neamîne hevalê pêyedêne û bi rastî ew kesnara welat parêzin bêtir nêzîkî encûmanên yanî ne hevalpêyedêne yanî bi rastiyê û tişkî dinê heye yanî ji bo em bînin ziman ev diziyake çêbûyî ne bes Kurd tenê dizîn û hatine girtin yanî bi rastî ji hêla girêtikî heya serêkaniyê bêtir gundê ereban e bêtirî wan gundana hatine dizîn û şewtandin û gelek tiştê xerab kirin yanî bi erebê mantiqê jî yanî ev jî wan dixwest pê veşêrin girtina wan pê mumkin e veşêrin piştî me ew daxwanî derxist rabû bi rastî mer ştexilîn hinek û dixwestin em daxwaniyê bikişînin me got na em nakişînin vê daxuyanê û rabû vê sê yanî saet dora yazda bû ew berdan serbest berdan başa niha ew ku dêne ana ji dervayê serêkaniyê yanî em karin bêjin ku gihiştine cihekî aram û metirsî ser wan nema cihekî aram cihekî aram başa gelek spas ji bo Birêz Hesan Mişkînî ku li gel min bûyî gelek spas